بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي دما خوش به تماشاوانین هیجان جارێکی din bi xelekek nû ji bername zimanê me em bûn mêvanê mala we. Îro jî waneyê me berdewamiya waneyê me yê boriye cînav. Di nava cînavka de gelek tiştên girîng hene. Em bihêvîne ku hûn cînavka di vê waneyê de bi awayê wê tewandî jî fêm bikin. Niha jî em ê dest bi waneyê xwe bikin belê şagirtin hûn jî bi xêr hatin. Niha jî em ê waneyê xwe cînav ya ku di waneyê me yê borî de me cînavkên xwerû birin cînav pênasa wê û awayê wê xwerû niha jî em ê awayê wê tewandî bibin. Em bihêvîne ku hûn baş bala xwe bidinê de û sûdekî baş wergirin. Niha jî em ê pênasa cînav carekî din dubare bikin lê belê hinek tiştên nû ser wê pênaseyê ve jî zêde bikin. Ji xwe mijara me waneyê me destpêkê çi ye? Rêziman e her bijî. Destpêkê em ê waneyê xwe destnîşan bikin. Wane rêziman mijar mijara me carekî din cînav ke. Mijar cînav cînav pênase me got cînav di nava hevokê de cihê navdêran digirin. Ji ber vê yekê jê re cînav hatiye gotin. Lê belê niha wek agahiyekî nû em ê servezê de bikin. Di cînavkan de çi heye? Di cînavkan de jî zayend, mêjer û tewang heye. Zayend me got cins ne? Nêr û mêtiyê ji hev nas dikin. Mêjer dîse hejmar e yekjimar û pirjimarî û tewang tewandina navdêran. Tewandina navdêran. Em niha pênaseya xwe binivîsin. Me got cînav di nava hevokê de cihê navdêran digirin. Cihê navdêran digirin. Ji ber vê yekê ji ber vê yekê jê re cînav hatiye gotin. Jê re cînav cihê nav hatiye gotin. Havoka me bidawî bû. Em ê niha agahiyekî nû servezê de bikin. Di cînavkan de zayend zayend behnok li vir behnok denivîs. Zayend mêjer û tewang jî heye. Yan jî hene. Cînav pênase. Di waneyê xwe borî de jî me hetan vir ok pênase da cînavkê lê îro agahiyek nû û girîng servezî de bû. Cînav pênase. Cînav di nava hevokê de cihê navdêran digirin. Ji ber vê yekê jê re cînav hatiye gotin. Di cînavkan de zayend, mêjer û tewang jî hene.
لەڤر داچەکە ژی گێمە گەرەک ئەم سەر بەزی دەکەن. Di cînavkan de çi heye? Zayend, mêjer û tewang jî hene. Niha jî em ê cînavkên kesaneyên tewandî bidin nasîn. Wan ne em ê borî mêyên xwarûdan nasîn, niha jî em ê tewandî. Cînavkên kesaneyên tewandî. Cînavkên kesane yên tewandî. Me got çi wateya tewandiye? Her bijî navdêra ditewênin. Tewandin çi ye? Çi dike? Tewandin wî navî ditewîne. Wî navî dike rêzimanî. Dike e'rab. Zayenda wê diyar dike. Mêjera wê diyar dike. Em bêjin tewanga wê jî diyar dike. Tew ji lêkera tewandin hatiye. Tew ji lêkera tewandin andî ev paşgireke kurmancî ye. Wan neya tewang tê bîra dema me bir? Tewang ne? Me got ev peyveke hemedûdan ye. Ji rayeka lêkera tewandin tew û paşgira an kipêk hatiye. Niha jî li vir hatiye guhertin, tew wandî. Li vir andî çi bûye? Ew paşgireke nû ye. Cînavkên kesaneyên tewandî ev in. Heft cînavkin. Çi tune? Min, te, her bijî. Wî, wê, me, me, we, wan, her bijî. Niha jî li vir em baş bala xwe bidinê de. Min dîse kesê yekem. Kesê çend e? Kesê yekem. Te kesê duyem. Wî wê kesê sêyem. Me kesê yekemê pir jimar. We kesê duyemê pir jimar. û wan kesê sêyem ê pir jimar. Min çi kiriye li vir? Em wek cînav de xeyalî li berdeynin. Min ez e. Te tu ye. Wî wê çi ye? Ew e. Me em. We hûn. Wan ew. Lê li vir ez hatiye tewandin bûye çi? Bûye min. Ez xwarûye. Tenê mêjer yani hejmar daye diyar kirin. Ez kesê yekemim. Çend kese? Yek. Pir yek jimare biborin. Te tu. Te li vir ew jî tewandiye. Di pêşerojê de hûnê bibînin. Wekî ku ev tên bikar anîn û di nav rêziman de û gelek tişta ji hevdû ve diqetênin, cînavkên kesanên xwarû ne bi vî rengî ne. Wî wê. Li vir cînavka ew dema hatiye tewandin çi daye diyar kirin? Zayend û mêjer. Zayend û mêjer. Baş e? Cînavka ew ya xwarû ya kesane hatiye tewandin çi daye diyar kirin? Zayend û mêjer. Bûye wî wê. Wî wê. Em me. Hûn we. Ew wan. Ew bûye wan. Li vir î ê an. Qertafên tewangê ne. Ne? Qertafên tewangê di nava cînavka de rolek leyîsin kirine cînavkên kesanên xwarû ve guherandin kirin tewandî. Diho Diwanê me borî de me ev nav bi awayê wê xwarû bir. Lê îro hinekî jê berferhtir. Ji bo ku em ferq û cudahiyê navbera wa de nas bikin. Me got ez bûye min, tu bûye te, ew bûye wî wê. Î ê. Ciwanî hat. Ne? Ciwanî bir. Kî bir? Wî bir.
bêrîvanê çû yan jî bêrîvanê anî wê anî an hevalan bajar standin kî bajar standin wan standin ne li vir qertafên tawangê em dibînin ku di nava cînavka de roleka pir mezin lêsê û bi taybet kesê sêyem ê yekjimar jî û yê pirjimar jî ev hat fêmkirin niha jî em ê mînakan ser bidin berî ku em mînaka bidin em careke dî lê vegerin ji bo em mînakê xwe li vir binivîsin cînav pênase cînav di nava hevokê de cihê navdêran digirin ji ber vê yekê jê re cînav hatiye gotin di cînavkan de zayend mêjer û tewang jî hene çi heye zayend mêjer û tewang wî wê wan î ê an baş e pirsê we ser vê hene kesek ji we re vê bixwînê berî ku em jê bibin kerem ke Cînav ke pênasa cînav di nava hokê de cihê navdêran digire ji ber vê yekê jê re cînak hatiye gotin di cînavkan de zayend mêjer û tewang jî hene ez wan bixwim cînavkên kesaneyên tewandî min û te wî wê me we wan her bijî kî jî bêrîvan Cînav pênase cînav di nava hevokê de cihê navdêran digirin ji ber vê yekê jê re cînav hatiye gotin di cînavkan de zayend mêjer û tewang jî hene cînavkên kesaneyên tewandî min te wî wê me we wan her bijî bêrîvan berî ku em bêne mînaka me pirsa qertafa nekir di cînavkên kesane de ê xwerû me got her cînavkek xwedî di qertaf hene lê li vir min te wî wê ê yekjimar her çar cînavk çi qertafan digirin a û ye ne dema ku tîpa dengdêr were ye dema ku tîpa dengdar bê a ye me we wan çi digire ne û in her bijî dîsa yê çi yê kesê sêyem qertafa kesê sêyem ew ye cînavkên kesaneyên tewandî me min te wî wê qertafa ew ya digirin me we wan ne û in digirin niha jî em ê mînaka binivîsin mînak min hevokek ser min برای من شاگردم her bijî birayê min şagird e nêrîna te de qertafa dawî bênivîsîn bi peyvê ve tê nivîsîn ya jê dûr dikeve فکرک جی دور jê dûr dikeve çima ji ber şagird رند بیره nava نوا her bijî birayê min şagird e te te pirtûk xwendiye niha li vir te pirtûk xwendiye li vir ya dawî hatiye nivîsîn ev ne qertafa baş e ne qertafa cînavkê ye lê belê qertafa lêkerê ye te pirtûk xwendiye li vir tenê ev cînav bê qertaf hatiye nivîsîn cînavkên tewandî ne wekî cînavkên kesane ne te pirtûk xwendiye ev îye di bi lêkera xwendin ve hatiye kirê de ji bilî wê mînak li ser wî nêr yekjimar wî pênûs kiriye wî pênûs kirî
ام دکارن بیجن وی پینوس کری دیسا جی قرطاف نهاتین نویسیم و یک جمار می باوی وی مامۆستەیە باوی وی مامۆستەیە باوی وی مامۆستەیە هەر بژی ما روکان ما ئەزمون بداوی کردنا ما ئەزمون بداوی کردنا ما ئەزمون بداوی کردنا هەر بژی و سپارتەکێن خۆ چێکردن سپارتەکێن خوا چێکردنە پرسەنە و سپارتەکێن خوا چێکردنە سپارتەک تێ چ واتەیە تێ واتەیە کار کارێ ماڵێ نه نەها ژی li cema wan maya em binivîse wan hevokekî li ser wan rûken wan gelek bajar rizgar kirine wan gelek bajar rizgar kirine وان gelek bajar rizgar kirine belê niha jî em ê carekî dil li hevokên xwe vegerin birayê min şagird e birayê min şagird e te pirtûk xwendiye wî pênûs kirî bavê wê mamoste ye wî nêr wê mê me ezmûn bi dawî kirine we spartekên xwe çêkirine wan gelek bajar rizgar kirine li vir her cînavkek û qertafa wê dema pêre bê em ê pêre îşaret bikin lê me got ev xwend lêker tê hesibandin îye qertafa bi lêkerê ve hatiye nivîsîn ne qertafa cînavkê wî pênûs kirî dîse bi lêkerê ve ye bavê wê mamosteyen ha ev qertafa me ezmûn bi dawî kirine we spartekên xwe çêkirine qertaf li vir tinene wan gelek bajar rizgar kirine باشه؟ ام چند هەڤۆک نەدی jî binivîsin ji ber bêriya mînakan em bêhtir waneyên xwe fêm dikin me got wî nêr wê mê سەرمی مامۆستا em mînekî dikim got qirtaf pêre bê em karin bêjin hevalê wî parêzer e her bijî hevalê wî parêzer e hevalê wî parêzer e parêzer çi ye muhamî ne êgo mafê mirovan diparêze hevalê wî parêzer e niha jî hevalê wê parêzer e li şûna wî em wê binivîsin dibe mê lê ne ev hevok hevokekî din
هەڤالێ وی پارێزەرە هەڤۆکێکی دن لەسەر وێ دیا وی جهاتیه یعنی برمالیه دیا وێ بەرمالیە هەر بژی دیا وێ هەڤالێ وی پارێزەرە لەڤێر تیپارە دەنگدارە نه قەرتەفا ئاهاتیە نویسین دیا وێ بەرمالیە لەڤێر تیپا ئی نه تیپا دەنگدێرە یان جی تیپا بدەنگە یا قەرتەفا جیناڤکێن کەسانەیەن تەواندیە دەما کو تیپا دەنگدێر وەرە یا تیپا ئالیکارە دکەوە ناڤەرا دو تیپên دەنگدێر de lêbelê ew bi eslê xwe bi reseniya xwe tîpeke bêdeng e tîpa dengdar carekê din em cînavkê xwe binivîsin û lê vegerin belê niha jî em cînavkên kesanên tewandî min te wî wê me we wan çina cînavkên kesane yên tewandî min yek jimar te dîse yek jimar wî wê yek jimar wî çiye nêr ne zayend wê yek jimar mê me we wan her sê pir jimar nêtar nêtar cînavkên kesanên tewandî min te wî wê me we wan heft cînavkên kesanên tewandî ne niha yên xwar û şeş in çima ev heftin her bijî ji ber ku di cînavkên kesanên tewandî de kesê sêyem zayenda wî derketiye pêş wî wê nêr û mê pirsê we hene ji bo ve bêrîvan ka bixwîne Cînavkê kesanên tewandî min yek jimar te yek jimar wî yek jimar nêr wê yek jimar mê me we wan pir jimar nêtar her bijî kî jî rûken Cînavkên kesaneyên tewandî min ji yek jimar re te yek jimar wî yek jimar nêr wê yek jimar mê me we wan pir jimar nêtar lê berî ku em waneya xwe bi dawî bikin em pirsekî dawî ji me bipirsin me got cînavkên kesanên xwarû çima şeş in û çima cînavkên kesanên tewandî heft in ji ber ji ber ku cinavkê kesaneyên xwarû tenê mêjer dine diyarkirin yani jimarê dine diyarkirin lê cinavkê kesaneyên tewandî mêjer û zayend dine zayendê kesê çend de zayend daye diyarkirin taybet kesê sêyem de deman bêjin wî û wê her bijî kesê sêyem de mêjer û zayend daye diyarkirin baş e heger pirsê we nema bin em gihan dawiya waneya xwe belê temaşevanên hêja em gihan dawiya vê waneyê heta waneyeke din bimîn di nava xêr û xweşiyê de خمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخوش آوازه لطیف و نازه لطیف و نازه زمان کردی
خوش آوازه لطیف و نازه لطیف و نازه زمان کردی